Silêman Quwet bij bo te niha daxuyanî ji xwe hebû hate ragihandin her çiqasî bi zimanê erebî bû jî lê em dixwazin hin naveroka wê tu ji me re ragihîne him jî peyama xelkê Serêkaniyê ji bo vê yekê çi ye wê çi bikin helwesta we li hemberî destwerdana dewleta Tirkiyê çi ye her wiha ji bona ke hikûmeta veguhêz çi dibêjin ji ber ku bi rastî jî dema ku ev hikûmet hat ser hikûm Şamê ket destê wê de. Gelek kamp yên ku nêzîkî Urdunê hatin valakirin û xelkê wê vegeriyan bajarê xwe. Lê heta niha me behsa meselen behsa Serêkaniyê Girê Spî Efrînê nekirine. Ev koçberana heta niha jî di kampa de ne. Kerim bi Koşan Batî. Belê rast. Roj baş Aras, bi rastî jî hemanên şeş sala dewleta Tirk ya dagirker û çeteyên wê hemû kiryar li bajarê Serêkaniyê, Girê Spiyê, Efrîn bi kar anî ji bo demografiya wê herêmê, ji bo guhertina demografî ya li wê herêmê koçberî dest pê kir. Zêdetirî 200,000 însan ji bajarê Serêkaniyê û Girê Spî û gundewarê wê ji mal û milkê xwe bi darê zorê derketin. Li aliyekî dê hemû kiryarên dê hat bikaranîn. Destpêka şer de çi çek hebû li ser wa bajarana hat bikaranîn. Li aliyekî di jî piştî koçber ji wê derê derketin dewleta Tirk wa kiryarê xwe berdewam kir. Lê piştî negiha encamê xwe şeş sal derbas bû nikanîbû guhertinek demografî li wê derê çêkir. Niha pîlanên gemarî yê din dest pê kirî. Ji xwe jî piştî hilweşandina rejîma Be'sê û hatina Şamê ya nuh ev hikûmeta veguhêz tu guhertin ji bo va koçberana çênebûyî. Dewleta Tirk dixwazin wan kesê ku anîne komên çete û malbatê wan ê anîne bajarê Serêkaniyê, Girê Spî dixwaze rengekî şer'iyetê bidin wan. Çawa bi rêka istixbaratê xwe dixwaze mal û milkên xelkên Serêkaniyê bikire û bidin wan xelkana. Bi rastî jî gelekî teşwîq ji bo vî tiştî çêkirinê. Civîn jî hatibû lidarxistin gorî çavkaniyê ku li hundirê bajarê Serêkaniyê bû ku herî hazir berê çend roja istixbarata Tirkiyê bi hinek êl û eşîr û xelkên ku li wê derê dimîne civîn çêkiribû. Ji wan xwestibûn ku mal û milkên xelkên Serêkaniyê bikirê, Kurd be, Ereb be, Siryan be, Ermen be ê ku li Serêkaniyê dimîne wan teşwîq bike jî perakî pir ku ji bo malê wan bikire lê ew plan negiha ser ji ber ku hinekî îxtîlaf kete orta wan ji bo vî tiştê hanê jî bi rastî jî hinek têkilî jî bi xelkên ku li hundirê kampa Serê Kaniyê de rûdinê hinek têkilî jî kirin dixwazin ji wan bixwazin mal û milkê wan bikire lê nagihê encam û negiha planê wan nagihê serî ji ber ku dewleta Tirk tim û tim dizanê xelkên vê herêmê xwedî maf in, xwedî mal û milk in û dev ji mal û milkê xwe jî bernade. Yanî çend sal jî ser derbas bibe kes dest jê bernade. We nuha bi me re we dît ev daxuyanî li kampa Serêkaniyê hat dayin. Ji xwe helwest em dixwazin xelkên Serêkaniyê em hinekî helwesta wan bigirin. Ji bo ev kiryarên dewleta Tirk dike dixwaze mal û milkê wan ji wan bistîne. Darê zorê be ji xwe wan ji wê derê veqetandine. Wan bi darê zorê ji wê derê derxistiye anha jî bi rengekî dixwaze mal û milk. Hûn ji bo vî tiştê hanê çi dibêjin? Hûn xelkên serê kaniyê ne. Ev tiştên ku dewleta Tirk dike dixwaze guhertinek demografî li wê derê çêke. Malê we bikire. Hûn çi dibêjin? Em jî wek xelkê bajarê Serê Kaniyê ji xwe îro em di va kampana de ne. Ev bû şeş sal bi darê zorê bi teyarê xwe me ji mal û milkê me û bajarê me dûr xistin. Yanî di qanûnê ti dinyê di tune yî îro saetek di orta te û bajarê te de yî tu nikar her mala xwe, tu nikar her ser milkê xwe, tu nikar her ser tirbê bav û kalê xwe. Yanî di qanûnê dinyê di çê nebûyî ema îro di Sûrî di çê bûyî dewleta Tirk ev tiştaya kir bi serê me dijî. Em jî dijê vî tiştî ne. Ana jî dixwaz çi di yanî hewlidanê xwe di her tiştî da in û bajarê Serêkaniyê bike girêdayî dewleta Esmanî û tiştê berê vegerîn ema nikarim. Ji ber ku em îro milet ne miletê berê ne. Em miletê Sûrî miletekî dîmuqratî ne. Kurdê xwe bi erebê xwe bi siryanê xwe bi çiçanê xwe em bi axa xwe bi girêdayî ne. Em dev ji ax û welatê xwe birine. Îro ro em dibînin dike yanî demografiya bajarê Serêkaniyê û bajarê Girê Spî û Efrînê biguhere. Em em vî tiştî qebûl nakin. Heger çiqesî pere bi, heger çiqesî bêje Meblexî jî bide însana ema milet girêdana wî bi axê re ye û ji xwe em wek xelkê serê kaniyê em vî tiştî qet qebûl nakin gi îro çetê xwe tîne û dixwaze mal û milkê me li ser navê wan çetana lêxe ema em qebûl nakin em ê heta deqa dawî jî em ê bi girêdana me bi axa me re bi bi welatê me re bi û em ê di va kampan di jiyan bikin heta gi em vegerin ser axa xwe ji ber gi îro berxwedana herî mezin em di va kampan dikin ji ber gi hêviyê me heye gi em vegerin bajarê xwe û ser ax Axa xwe û milkê xwe û malê xwe. Rast e bi xwe ev manîna we li vê kampê bi xwe berxwedaneke pir mezin e. Mêvanekî din jî min re ye spas ji bo te. Hûn çi dibêjin ji bo ev kiryarên dewleta Tirk çê nuha li Serê Kaniyê dikin? Em jî wek xelkê Serê Kaniyê em vî karî şermezar dikin û tişkî gelkî zehmet ev texyîra demografî ser me ke miletê Serê Kaniyê. Ev şeş salê me em li vir jiyan dikin em bi emela vegerê ne. Û em qebûl nakin yanî ev îhtîlal wilo bike û em minaşede dikin heçî yanî însanekî ji heqê mirova be ev munezematê dewelî be em mutaleba wan dikin gi vî kar gi ev kar ner serî ev texyîra demografî ana agahiyê me hene gelek malûmat dibêjin û perakî dieridîn ser miletê me ji bo gi erda bikirin em vî tiştî qebûl nakin wela şermeza dikin. Spas ji bo we. Hûn çi dibêjin ji bo vî go anha we daxuyanî jî ji bo wê da, ji bo serê kaniyê, ji bo go şeş sal hûn dûriyê ketine, zehmetî tê kişandin. Ji xwe piştî hilweşandina rejîma Be'sê hemû kes vegeriyan mal û milkê xwe, lê xelkên serê kaniyê Girê Spî, Efrînê nikane vegerin malê û milkê xwe. Hikûmeta veguhêz jî tu gava navêjî ji bo vegerandina penaberên serê kaniyê û Girê Spî û Efrîn. Hûn xelkê serê kaniyê hûn çi dibêjin? Yanî bi rastî em dibêjin ino ana wek dewleta Tirkiya a dagirker ana li serê kaniyê de ew him saziyên medenî him saziyên eskerî gişe birêve dibin. Yanî gorî tê gotin piştî rixandina rejîma Esed elesas gorî ew hecet berê rejîma Esed bû. Piştî rejîma Esed çû ana meselen guhertin di di nîzama derket. Ema ev veya dewleta Tirk ne ku meselen guhertina rejîma Esed ew guhertina cinî dinê. Ew meselen herî dakirkiriya Tirk dijminê esasî ji Kurda re yê. Naxwazin ti carî Kurd bigên mafê xwe, bigên heqê xwe, bigên ciyê xwe. Ji bo ev tiştê ku ana li meselen li bajarê Serêkaniyê çêdibin gelek li haldar kirin, gelek meselen eşair û gelek kesên ku ê li wê de jiyan dikin çetê ku ana li wê de ne him ne xelkê Serêkaniyê ne ku dikirin bi navê Wek dibêjin eşairê li wên mentiqê de gelek beyanan derixistin dijî meselen rêveberiya xweser û qesedê û got menatiqê me dinê. Yanî ew li hel didin meselen guhertina demografî di wê mentiqê çêkin. Him wek meselen bê guhertin mentiqê kamîleten eynê nefsa sîstema ku çawa li Filistînê hat kirin tiştên wilo hat kirin. Ev jî dixwaze wilo bike. Mal û milkê me meselen bê kerîn diriya. Çeteyên wê de de mesela ma çeteyên wê de de û di wek kar dike ew mît e. Mîtê di wir de kar dike mîtê tirkî. Diriya kesên wisa ne wek hevserokên eşîra û tiştên wilo li wê de kar dikin. Ji bo vê yekê em wek mesela xelkên serê kaniyê ev tişt şermezar dikin. Em qebûl nakin û ti carî jî erdê me pera nayê firotin û hêviya me mabûna me li vir û hêviya me jî vegerandin bê Wek dibêje çete li wir bi, tirk li wir bin bê dagirkerî. Spas û vegerek bi ewleh û bi wexteke em bên bên kurt û nêzîk. Înşallah. Belê Aras, ev jî helwastên xelkên Serê Kaniyê ê ku li kampa Waşûkaniyê Serê Kaniyê dimîne. Ji xwe em zêde behs nakin. Dewleta Tirk vê dawiyê planê wê eşkere bû dewleta Tirk çi ji Serê Kaniyê dixwaze, çi ji herêmên dagirkerî dixwaze, dixwaze demografiya wê biguherîne lê xelkên vê derê tu carî qebûl nake. Bi rastî jî ew ku alê ku li ser saziya jî bilind dibe qaşo ku Serê Kaniyê girêdayî Sûriyeyê dewleta Tirk heta anha alê xwe li ser wê derê bilind dike û berê du roja jî dîmenek hatibû belakirin ala Tirkiyê, ala Pakistanê, dewleta Pakistanê li ser saziyên hundirên bajarê Serê Kaniyê de hatibû bilindkirin. Ev jî tiştekî nayê qebûlkirin. Xelkê vê derê jî nerazîbûna xwe tînin ziman. Ji xwe şermezarkirin û daxuyanî we jî bihîst û bende vegerek bi wexteke nêzîk vegerek bi ewleh li ser ax û milkê xwe li bajarê Serê Kaniyê, Girê Spî, Efrîn, hemî xelkê wê jî bende wê rojê ne. Belê Aras. Belê Silêman Tewîd gelekî spas got ji kampa Weşûkanî ya koçberên Serê Kaniyê lê dibînin ya bajarê Hesekê tê tevlî bername bû gelekî spas ji bo te û hem jî ji bona kê mêvanê te.